helbet niha ev şerê ku demeke dirêj e ku tundurê herêmê de dibe yê ku van şera jî dar dixin belê ye yani kîjan etrafın kîjan hêzin lê ama li gor wê na li gor vê veguherandina ku muhtemel e ku dundurê Rojhilata navîn de bibe û Kurdistan navenda wê naye Kurd çi qasî dikarin sûd ji wê veguherandinê bigirin. Hêza Kurd de heye an no, hişmendiya Kurd de heye an no. Mînaka wê mesela dundurê Başûrê Kurdistanê de, dundurê Rojavayê Kurdistanê de, Sûriyede dema ku yani şer hemberî sistemê Rûda Kurd wek projeyekî xwe rûdan û proja ku îro Kurda jî rûda projeyekî heta dawî jî ji bo bercewendiyên gela, ji bo bercewendiyên netawa, ji bo bercewendiyên pêkhata proje herî ku herî meqûl e belkî di alî desthilatdara de di alî proja dewletên hegemonî de belkî hişmendiya wana cida belkî cida nîzik dibin. Mesela di vir de du proje derdikevin holê. Hin proja carek din ji nû vexa avakirina birêbertiya carek din hêzên hegemonîk dundurê herêmê de yani sistem nedîtir bînin, dewletên nû ava bikin, ew dewleteya jî wê piçerengî bin yani mesela Rojhilata navîna nû wê piçerengî bê li gor yani wê bercewendiyên pêkhata dundurê herêmê de wê tê de hebe an nebê evaya tê naskirin ku yani hegemonîka ku îro cîhanê heyî ewana li gor xwe fikirî. Ama ji ber ku îro aloziyekî pir mezin heye dundurê vê sîstema cîhanî tevahî de û dundurê herêmê de jî ev pirsgirêkaya jî emirê xwe dirêj e û kûr e proja gelê Kurd, proja netawa Kurd, proja rêveberiya Kurd a siyasî projeke herî meqûl tê dîtin pêkhata dikarin xwe tê de bibînin. Mesela proja wêna îro di Bakurê Rojhilatê Sûrî de ev demeke projeyekî herî meqûl ku hemû pêkhata dikarê xwe tê de ifade bibe û bibî mînak yani ji dêra dewletekî ji nû de xwe avakirin, dubarekirin dewletê qewmî ku hêza xwe ji sîstema cîhanî digire gerek dewletekî yani aliyê yek netew yek qewmî gerek bibe dewletekî demokratî em binav dikin netewa demokratî. Yani hemû netew bikaribin di vir de xwe îfade bikin û xwe bibin xwedînasnamekî azad. Hem dundurê Rojhilatê dundurê Îranê de jî wiha. Yani mesela sîstema Îrana ana heyî ez tecrüba wê di di Sûrî de belî bû. Yani mesela devletê artêş bû xwe ava kirbû. Yani çi devletê heyî artêşê ji bo parastina devlet ji bo parastina xwe ava dike.